Îranê du deriyên sînoriyên bi Başûrê Kurdistanê re kirin fermî. Deriyê sînoriyê Şuşmê di navbera Rojhilat û Başûrê Kurdistanê de. Wezîrê Navxwe yê Îranê fermîbûna du deriyên sînoriyên Rojhilatê Kurdistanê yên bi Iraq û Herêma Kurdistanê re ragihand. Cîgerê Parêzgarê Kirmanşanê yê ji bo karûberên siyasî û ewlehiyê Mihemed Îbrahîm Îlahî Tebar ragihand ku Wezareta Navxweya Îranê biryara fermîbûna her û deriyên sînoriyên Sûmar û Şuşme pejrandiye ku her du jî dikevin nav sînorê îdarî yê parêzgehê Kirmanşanê. Roja borî Mihemed Îbrahîm Îlahî Tebar di civîna li gel Serokê Îdareya Deriyên Sînoriyên Iraqê û Şam de pê re li Sûmarê fermîbûna wan deriyan sînorî aşkere kir û got piştî pesendkirina biryara di kabîneya hikûmetê de hemû pêwîstiyên wan her du deriyên sînorî bo hatin û çûna kelûpel û geştyaran tên dabînkirin. Deriyê sînoriyê Sûmar dikeve navbera Qesrî Şîrîn li Rojhilatê Kurdistanê û bajarê Mendelî li Başûrê Kurdistanê. Sûmar nêzîktirîn bajarê Rojhilatê Kurdistanê û Îranê li Bexdayê paytexta Îranê û bajarê Kerbelayê. Biryara piştî bifermîbûna wî sînorî ji belî geşedana bazirganî ew deriyê sînorî bibe deriyeke serekeyê sînorî bo hatinçûna geştyaran û bi taybet geştyarên ayînî bo Iraqê. Deriyê Şoşmê jî dikeve navbera navçeya News û Pawe li Rojhilatê Kurdistanê û Helebce li Başûrê Kurdistanê. Bi biryara fermîbûna vê deriyê sînorî hatine çûn û tevgera bazirganî di navbera her du beşên Hewremanê li Rojhilat û Başûrê Kurdistanê zêdetir dibe.